Encûmena Niştîmaniya Kurdî li Sûriyê li gel cêgirê Serokê Perlemana Herêma Kurdistanê civiya. Duh roja Duşemê şandek ji Komîta Peywendiyên Derve ya Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê seredana Serokatiya Perlemana Kurdistanê kir û bi Hêmen Hewramî cêgirê Serokê Perlemanê re civiyan. Di civînê de dawîn pêşhateyên rewşa Sûriyê û Kurdistana Sûriyê hatin gotûbêjkirin û bi taybet êrîşa Tirkiyê li ser Rojavayê Kurdistanê û rewşa xelkên ku derbeder û penaberî mal û cihê xwe bûne û bêcih mane û metirsiya dubare vegerandina rêxistina DAIŞ'a têrorist hat behskirin. Ji aliyê xwe ve Hêmen Hewramî cêgirê Serokê Perlemana Herêma Kurdistanê dilgiraniya xwe ji rewşa Rojavayê Kurdistanê da xuyakirin û daxwaza yek helwêsta Kurdî bi riya diyalogê li hemû aliyên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê kir. Şanda ENKS'ê her yek ji Kamîran Haco Serokê Peywendiyên Derve ya ENKS'ê û Brahîm Biro Endamê Komîta Peywendiyên Derve ya ENKS'ê pêk dihat. Û her di vî derbarî de îro jî Perlemana Herêma Kurdistanê civînek taybet ji bo rewşa Rojavayê Kurdistanê li dar xist. Û daxuyaniyek belav kir. Tê de, endamên Perlemana Herêma Kurdistanê êrîşa Tirkiyê li ser Rojavayê Kurdistanê şermezar kirin û daxwaza rawestandina vê êrîşê jî kirin. Her wiha daxwaza yek helwêsta navmala Kurdî jî hat kirin.